Rêveberiya giştî ya perwerdeya bingehîn ya Wezareta Tirkiyê roja 5 meha Şubatê ji dibistanan re nivîsek şand. Di vê nivîsê de ji rêveberên dibistanan hat xwestin ku heta bîstê vê mehê daxwazên malbatan yên ji bo destên bijardeyên polên 5 û 6 û 7 û 8 bêne wergirtin. Bi vê yekê jî li Tirkiye dema serlêdanê ji bo dersên bijardeyên Kurdî jî dest pê kir. Okullarda öğrenciler tarafından bu derslerin Dê li dibistanan xwendkar ji xwe re dersan helbijerin. Em weke sendîkaya mamosteyan dibêjin bila îdare û dibistan bandorê li malbat û xwendkaran nekin. Ya giring ew e ku xwendkar û malbat bê bandor û rêgirî bikarin dersan helbijerin. Eger rêgirî yan bandora nêrînî li xwendkaran bêkirin, em ê wekî rêxistin di aliyê hiqûqî de li dijî bisekinin. aslında hem hukuki hem örgütsel olarak tutum alacağımızı defalarca kamuoyuyla paylaştık. Helbijartina dersên Kurdî tevî ku seranserî Tirkiye li xwe digire jî lê li gelek metropol û bajarên Tirkiye dersa Kurdî nîne. Yek ji van navendan jî Enqereyê ku texmîn têkirin derdora 500,000 Kurd lê dijîn. Li gorî komeleyên Kurdî jî sedema serekeya nebûna dersa Kurdî li Enqereyê helwestên li dijî Kurdiyê ne. Divê dewlet bi rastî jî bi awayekî ciddî ya bê têxe müfredata dersa yani vê nake bêle ku saziyên zimanê Kurdî, saziyên çand û hunera Kurdî xwe bixwe, xwe ava bike, ev yek ji bo hebûn û xwebûna hemû mileta pê diviye. Ji bo Kurdan jî ev yek pê diviye. Piraniya Kurdên li Enqereyê dijîn li şûna dibistanên fermî zarokên xwe dişînîne komele û navendên çand û hunerî yên Kurdan. Em taybet li ser Enqereyê biaxivin ketine nava Pergalê piştemek şunda li ser zarokan jî hişmendî winda dike, ser malbatê jî hişmendî winda dike. Li em armanca me ew e ki li ser komeliyan ser atölyeyan em dixwazin vî xebatê dîsa bine nîşandin. Armanca xebata zimanê Kurdî ji xwe ser atölyeyan wiha dimeşe. Ji bo ku li dibistanan de asta polên 5 û 6 û 7 û 8 de heftiyê du rojan dersên bijardeyên Kurdî bêne vekirin, di vê herîkêm 10 xwendekar daxwaza dersê bikin. Wezareta Perwerdê ya Tirkiye amarên di derbarê xwendina Kurdî de bi fermî belav nake. Lê li gorî amareke nefermî niha derdora 6,000 xwendekar dersa Kurdî ya helbijarde dibînin. Armanca kempîna îsal jî ev e ku hejmar bigehe herîkêm 100,000 xwendekaran. Şewket Erkî, Rûda, Ankara.